رونشتنەکە نیویۆرکی ئەو یەک ساڵە لە پارکە واشنگتن سکوێرێ هم هونەرێ چێ دکە و هەمژی دفرۆشە. ناوی وێ لوسیە و لوسی ساڵە پار بێکار دێمینە و دە هەمان دەمێدا ژی هەند پرسکرێکên wên tenduristiyê yên derûnî derdikevin holê. Ew jî biryar dide ku li hember wan pirsgirêkan bi hunerê re serî derkeve. Well, I had a ساڵا پار ez ji kar dûr ketim, ji ber ku kardarê min li hember min qet baş nebû. Başî min dît ku nexweşiyeke min ya derûnî jî heye. Jê re dibêjin psychosis, nexweşiyeke pir dijwar e. Mirov nizane çi bike. Min li malê hewil da ku tiştên min dilşad dike bikim. Min dît ku xezkirin û boyaxkirin min herê zêde dilşad dike. لوسی bi taybetî jî ji bo tenduristiya xwe tê vir û her wiha bêkar e jî. Ew her roj heta êvarê hez nake li malê rûnê û tiştekî neke. Lê li vir berhemên xwe difroşe û ji bo dihata xwe xebatekî dike. Her wiha bi vî awayî hunera xwe jî pêşkêş dike. so this is more like a colorful. Hunera min pir rengîn û estetik e. Ez bi xwe rengan pir hez dikim û reng min pir dilşad dikin. Dema ku ez zarok jî bûm, leystokên rengîn bala min pirtir dikişan. لوسی di nehsaliya xwe da dest bi xêzkirinê dike. Lê heta sala par jî huner wek hobiyekî bikaranîye. Lê niha zêdetir hunerê çê dike û wiha jî behsa hêza hunerê dike. Power of art is Hêza hunerê ji hiş û ramanên mirov tê. Çi serê te re derbas bû. Tu çawa hez dikî an ku xwe pêşkêşkirin e. Her wiha hunermendek ji hunermendekî din baştir nîne. Di navbera hunermendan de pêşbazî tune ye. Hêjeyê balê ye ku hêza hunerê careke din xwe diyar dike. Divê çîroka Lûsî îlhamek bide mirovên ku di nav dijwariyê da derbas dibin. Ji ber ku Lûsî bi hunera xwe re him dihata mala xwe dike û him jî rewşa tenduristiya xwe baştir dike. Sinan Tunçdemîr, Dengê Amerîka, New York.